Spas. Em em ji ji nûçeyê xwe dest pê bikin yê sebaret Sergî Lavrov yan daxuyaniyên Sergî Lavrov. Sergî Lavrov biryarên Komkara Welatên Erebî bi redkirina çareseriya siyasî bo bo krîza Sûriyeyê bi nav dike. Gelo ma tu çareseriyeke siyasî beriya niha hebûye di nava Sûriyeyê de heta niha ev ê bi red bike bi ji te me ne çareseriyekî siyasî ye? Di rastiyê wê de eva Rûsya demeke dirêj hewl dide her tiştên ku bixwaze li gorî berjewendiyên xwe wan dixwaze bisepîne. Amerîka bi heman şêwe û welatên erebî bi heman şêwe. Lê îro tiştê ku Lavrov da diyarkirin yani bi rastî di wê encamê de meriv dikane bêje yanê Rûsya bi fikrê xwe yanî ji bilî Ew yeksaniya ku di mafên opozisyona Sûrî û li gel miletê Sûrî û li gel guhorankariyên di hundir rejîmê de were çêkirin, tu rêk din tune. Yanî Rûsya hewldanê xwe esasen yanî wê timî aliyê rejîmê yanî hewl bide ku bi şêweyekî wekû Lîbya lê netê, şêweyekî wekû welatên em bêjin em bêjin li heta Yemenê jî yanî. Bi wê rengî nebe hez dikin bi awayekî nûjen pêk were. Yanî berjewendiyên Rûsya têk neçe. Bi heman şêwa yanî berjewendiyên Erebe û berjewendiyên Amerîka jî were parastin di wê çareserî de. Baş e em bên ser ser dîsan jî di nava daxuyanên xwe de Lavrov biryara naskirina Îtîlafa Opozisyona Sûriya wek Nûnerê rewa û tenê yê gelê Sûriya ji aliyê Komkarê ve bi têkbirina erkê Exdar Îbrahîmî da zanîn û hemû hemû ev tiştên he bi têkbirina erkê Exdar Îbrahîmî da zanîn. Eger ev tişt rast be, têkbirina erkê wî be, rewş niha de berev ku ve diçe di nava Sûriyeyê de? Di rastî de Ev tiştê ku em dibînin yanî Rûsya an welatên din jî piştî civîna Komkara Erebî hat avakirin ke di wê komkarê de cihekî taybet yan bi opozisyonê we cihê rejîmê nema. Ev yanî bi rastî ber bi qonaxekî din diçe we qonaxa jî Rûsya dibe ku cihê xwe tê de bigire lê ema tiştê ku herî girîng ew tiştê ku Qeter Li gel Amerîka û li gel Siûdî û Tirkiyê bi hev re hevdu girtine, sîneryoyek amade kirine ku di duwarojê Sûrî de, dahatûyê Sûrî de bikaribin ew programa ku aliyekî siyasî îslamî miyanro, lîberal, tê de cî bigire wekû Îxwan el Mislimîn. Eva ji bo rêgirtin li hember grûpên wekû Cebhet el Nesra, grûpên îslamî tundrew, hişk, ewanê ku gelek bi hişk nêzîk dibin. Eva ji bo wê Amerîka va projana amade dike ku yanî niha de em bêjin El Xetîb însanekî miyanro e. El Xetîb însanekî tundrew nîye. Her çend e El Xetîb em bêjin Îslamî ye nêzîkbûna wî û belkim Îxwana jî qebûl neke. Lê ema niha Amerîka dixwaze El Xetîb û Amerî li gel aliyê Îslamî Îxwan el Mislîmîn berhevûnê ku bikaribin ev hikûmetê ku pêk anîne hikûmet em bêjin Xesan Hîto bi xwe yanî aliyekî Amerîkî ye bi temamî Amerîkî ye. Amerîka dixwaze kesên xwe li gel Îxwan el Mislîmîn û li gel radîkalên Em bêjin vanê îslamî çawa ji hev cuda bike ana Amerîka dixwaze ên radîkalê îslamî bide aliyekî و îslamiyên miyanrew lîberal bide aliyekî û bi wan hikûmeta dahatû bimeşîne. Anku di vî demî de hakimiyeta nifûza Qeter, Tirkiye û dîsan welatên Rojava li ser opozisyona derve ya Sûriye xurt e. Em dikarin vî tiştî bêjin. Baş e Ew dikarin yan em em çi bêjin gelo ev ev welatên he bi awayekî giştî dikarin krîza Sûriya li gorî berjewendiyên gelê Sûriya biparêzin yan çareser bikin yan jî li gorî berjewendiyên xwe dê çareser bikin. Bi nirîna min hemû welatek pêş berjewendiyên Miletên din berjewendiyên miletê xwe, desthilata xwe, hikûmeta xwe bi bingehîn digire. Pişt re berjewendiyên miletên din. Ev tiştê ku niha di Sûrî de dibe, ev destên di Sûrî de bi kar tên, evna ne ji bo çavên reşê miletê Sûrî ye. Bi rastî eva du sal derbas bû çû sala siyê miletê Sûrî qehrematiya mezin kir, lehengiya mezin kir, gelek şehîdan. Li mixabin aliyên navdewletî heta niha bêdengiya wan heye. Ji bo wê jî Ji ber ku berjewendiyên xwe yek, yê dudiyê. Amerîka û hêzên û Rûsya di nav de berjewendiyên emnî yên Îsraîl diparêzin. Eva jî mercekî serekî bû. Ji bo wê Îsraîl a niha nêzîkî Tirkiyê bû, li gel Tirkiyê diyalog çêbû. Her wiha Tirkiyê li gel birêz Ocalan diyalog dest pê kir we eva niha ji bo Amerîka tişt ne hazir dike û Rûsya jî mecbûr e tevlî wê sînaryoyê bibe ku li hember aliyên Îslamiyê radîkal aliyekî miyanro lîberal hazir bikin, amade bikin bo bikaribin rewşa Sûriyê ew alozî heye bê ku biteqe çareser bikin. Lê ez di wê bawerî de me eger kêşa Kurd li Sûriyê çareser nebê wekû ku Kurd dixwazê ew Amerîka nikarin wa gavina jî bavêjin. Nikarin bavêjin û heya em niha dibînin piştî diyaloga Birêz Ocalan û Erdogan ki dest pê kir em dibînin rewşa muarezê Sûrî li hember Kurd helwêsta wan nerm bû. Çima nerm bû? Ji ber ku opozisyona Sûrî bi destê Tirkiye û Qeter û wan de ye. Aniha ev tiştê ku tê kirin tiştê herî girîng e ku Kurd bikaribê di vê de sûdekî wergirê û ev sînaryoyê ku hatiye avakirin dibe ku aliyên Kurdî û Sûrî ê ku evanê ke ne îslamî hinek hene em bêjin muareza Sûrî muarezeyekî Re ew heye yanî medenî heye, sivîl heye ewana dixwazin li gel Kurd demokratiyê pêk bînin lê ema lê ez dibêjim ev ê dema pêş de wê pêk were û ew berjewendiyên ke em bêjin ino ewna bo berjewendiyê xwe nakin na ew welatên ke we behs kir ew bo berjewendiyê xwe pêş hemû tiştî. Baş em bên ser ser babetekê din. Piştî biryarên civîna dawî ya Komkara Welatên Erebî nakokî di navbera hêzên navneteweyî Derbarê Sûriya de kûrtir bîne, nakokî derketine. Hîn texmîna çi dikin di dahatî de? Dê ev nakokiyên wan a gehnekî be? Bi texmîna min niha rewşa ku niha di Sûriyê de aloz dest pê kiriye, rewşekî cudatir e ji hemû welatên din. Yani em bêjin Îro du neteweyê serekî di Sûriyê de hene. Ev neteweyên serekî di Sûriyê de îro Ereb, Di nav xwe de bi du perçe ye. Perçeyên Sunnî, perçeyên Şia ke Elewî tên naskirin. Fe di nav Elewî de jî ana bîne du perçe û di nav Sunnî de jî bîne du perçe. Di nav Sunnî de me got ên lîberal û îslamiyên radîkal. Di nav Elewî de yên li gel rejîmê û yên niha li dervê rejîmê xwe saz dikin. Di aliyê din de Kurd heye. Kurd îro ji hemû bêtir bi ser hev e. Kurd Di bin sîberê Desteya Bilind a Kurd li Sûriyê de xwe civandiye û karê xwe dike û her çend navkokî çêdibin ez dibêjim ev ne ew e, ew nakokî û milmilaniyê ku heye niha li Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim ew jî wê di demê pêş de wê biçe çareseriyekî baş û ez dibêjim a niha Kurd Wê bikaribe zêdetir rolê xwe bibîne di vê aloziya ku niha li Sûriyê heye. Baş e em bên ser pirseka din di nava daxuyaniyên xwe de Victoria Nuland peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka behsa pêkanîna devereke dijefirînê dike û dîsan di heman demî jî de fermanderê Amerîka yê li Hevpeymaniya NATO behsa hizra destêwerdana serbazî dike. Gelo van daxuyaniyan çi peywendiyek bi biryarên Komkara welatên erebî ve heye yan ne? Bêguman di Komkara Erebî de, welatên erebî de ew tiştna jî hatine gotûbêjkirin û her wiha plansaziyek pê hatiye amadekirin û Qeter li gel Tirkiye li pêş Komkar civîna xwe bike li hevhatinek kirine û nizanin jî berî vê Erdogan li gel ê Qeterê hevdîtina xwe kirin li gel ê Siûdiyê û her wiha li gel hinek welatê din yanî va amadekariya berê hatiye hazirkirin. Ji bo wê jî hûn dibînin yekser dema ku kursiyek dan opozisyona Sûriyê ev tişt berê sînor hazir bû. Çima demê ku Xetîb ewa xwe îstîfaya xwe radigihîne pişt re jî radibin wî dikin serokê ew ê komkarê yanî ê aliyê Sûriyê. Yanî çima kursiya Sûrî din dest wî. Yani ev hemû hin tiştin bi rastî hazirkirî ne. Pêk ve girêdayî ne Bi heva girêdayî ye, tabî bi heva girêdayî ye. Ema tiştê herî girîng çi ye? Aliyê Sûrî ê aliyê dijber muariz yanî bikaribe vê tiştna jê fêm bike we plannameyên ku demê pêş de çi ye xwe jê re amade bikin. Yanî ana ge nekin wê nikaribin gava bavêjin. Û bi taybet li gel Desteya Bilind a Kurd dibê ku Îtîlafa Niştîmanî. Hevkarî bike û wan bixe nav wê lîstê û di hikûmetê de jî cî bigirin. Eger negirin wekû Iraq lê tê we nikarin tu alozî a Iraq heta niha rewşa xwe ji ber ku a mesela dubare ye anha ji ber ku Kurda îhmal dike anha rewş aloztir bûye li Iraqê. Ez vê dibêjim. Belê belê spas bo şiroveyên te spas bo berêz Hozan Xelîl wek rojnamevan digel me de bû spas. Navrek û berdewam. کۆچی دوایی هۆگۆ چاڤێز، ڤەنزویلا ئەباتە قۆناغێکی نوێوە؟